Temaşavanın delaliyen denge Amerika partiyen siyasi li Türkiye karê xwe didomînin ku dengerin bê biryar qane bikin û dengewan jî misoger bikin. Partiya Demokratîk ya Gelan HDP jî li bajarê Mêrdînê îro kombûnekê girseyî mîtingekê pir şenîbar pek anî ku di vê mîtingê de ku bi 10,000 kes beşdarî lê kir. Gerçekî xurt hebû ku bi zeralî dihat dîtin hîn bi destpêbûna rojê yani sibe Mêrdîn bû wek rojekî cejnê wekî ku cejnek hebe li vî bajarî Sukê Kolan tijî bû bi otomobîlên HDP ku stranên HDP lê dixistin her derê bajar mirov dikare bêje yani wekî rojekî dîrokî bû. Hevşaredar bajarê mezîna Mêrdînê siyasetwanê derîn Ahmet Türk axaftinek kir û te de balkişand ser Restûrk behs kir ku Mêrdîn ciyekî pir çandî ye, pir kultûrî ye û ew jî pir hevil didin ku ev hemî çand hemî nasname hemî zimanên Mêrdînê bi hewa bîjin û wî balkişand Restûrk balkişand ku garantiya nasnameyên hevrejiyanê nasnameyên cihê cihê HDP ye û Mardin jî ciyekî biçûk ve nîşandana ve nêrînê ye. Pişta bir çepiken pir xurt hevserokê HDP Selahattin Demirtaş ku niha li seranser Tirkiye wek siyasetwanekî pir popüler siyasetwanekî karizmatik tê dîtin û her wa hevrikê serekî ye biraz Erdoğan Serokkomarê Tirkiye tê dîtin dest bi axaftina xwe kir biraz Demirtaş balkişand ku Kobanî bûye gelek sembol ji Kurdara û gelek xortên Mêrdînî qîz û lavên Mêrdînî di YPG'de di YPG'de şer dikin û wan silav kir got bi fedakariya wan niha ev mîting pêk tê bi rojekê wisa pêk tê her wiha yani balkişand ku Mêrdîn tevî ku ciyekî dîrokî ye potansiyelekî pir dewlemend ya Mêrdînê heye ji ber asta bilind ya bekariyê gelek Mêrdînî neçar dimînin diçin bajarên din û teme bajarê İzmirê bi xwe 130,000 Mêrdînî hene wî got eger ew werin desthilatê niyeta wan heye ku Mêrdîn bikin navendekî turizmê nema Mêrdînî bajarê xwe paş ve biherin herin bajarên din lê em ê Mêrdîn bikin ciyekî ku kesên din ji bajarên din ji bo kar tên Mêrdînê. Biraz Demirtaş her wiha balkişand ku edî serdema AKP tijî bûye yani AKP nema dikare vî welatî rêve bibe. Te pankart vakiriye çi ye pankart? Ji bo em ambûla AKP vemrînin. Başa tu bi hevî dikî ku hûn vemirînin? Em ê vemrînin. Ve kareke baş kiriye? Me baş kiriye me her göreva xwe jî anîye cem ê dîsa vemrînin. 6 kursiye Mêrdînê heye HDP çend de bigire? İnşallah me her şeşa jî derxin. Hatine mitingê. Çawa mîtingde çawa derbaz dibe? Ana gelek xweş e, pir xweş e ana. Çi xoşî ve çi biçek bes bike ji bera? İnsana gelek bûne herkes ser hatî ser şê gelek bûne yani Hilbijartina îsal û hilbijartina berê çi fark heye? îsal em ê 6 heba derxin. Manca ji bo Kurdistanê, ji bo gelê Kurda gişiye û ji bo serketinê û ji bo em ê jî bibin wek dewletê xelkê em ê jî dewleta me heye û zarokê me hene û em timî bin dest nema vê bin destî nema qebûl dikin û Demirtaş hatiye vir ji bo naviyê û ji bo serok Apoyê û ji bo gelîlê serê Çiyayê giş zarokê me şehîd dikevin em derin bi 8 hebatînin ji tersinê dirbêsiyê û em betilîn û êm bi xwe ev 30 salê me em diteebin û çokê me dêşin em bûn ixtiyar û me tixêr û xweşîş xwe nedî û zarokê me bes bên kuştinê.